Bismillahirrahmanirrahim. Gelê xwişk û birayet hêja, panahiya Xwedê dê behsê hindek hedîsa kin li ser qencî û başiya peyva La îlahe îllallah, peyva tewhîdê. Da ku em giringiya vê peyva henê bizanin û dilê me de bihête çikilandinê ev peyva henê û em karê vê peyva henê bikin û ew tişta ev peyva henê ji me daxwaz dikit em bi cih bînin. Abdullah kurê Ebbasî, Xwedê Teala jê razî bite dibêjitin, Demê Pêxemberî eleyhî selatû wesselam Muazê kurê Cebelî rê kirîbû Yemenê. Çi gotê? Gotê Inneke te'tî qewmen min ehlîl kîtab. Tu dê amade bê li dev qewmekê ji ehlê kîtabê ne, anku fala û cihî ne. Felyekun ewwele ma ted'ûhum îleyhî şehadetu en la îlahe îllallah. Vêca êkem tiştê tu bangewaziya wan a bo bikê bila peyva la îlahe îllallah bidin. Anku çi îlah û çi xwedayê bi heq nînin hejî perestinê û îbadetê bin ji bilî Xwedê Teala. Ve fî rîwaye û di rîwayeteka dî de hatî îla en yuwehhidullah. û ew tewhîda Xwedê Teala bikin. Heker wana guhê xwe da te di vê çendê de an ku tewhîda Rebbil Alemînî kirin û xwe şirkê dane paş, wana fêrî hindê bike ku Xwedê Teala pênc nivêj yê di şev û rojekê de li ser wana ferz kirî. Heker ewana ev çenda henê bi cih îna û qebîl kirin, Wana fêrî hindê bike ku Xwedê Teala zikatê li ser wana ferz kirî ku sedeqeke ji zengînê di wana tête wergirtinê û tête zivirandinê bo feqîrê wana. Heker wana di vê çendê de ji guhdariya te kir, hişyarî hindê be ku tu malê wana yê ji hemiya lawtir ji wana nastîne anku bo zikatê. Bo nimûne kesekê pazê heye naçe çi paza ji hemiya lawtir wê jê bike nexê ya wesat ya navincî. Û gotî hişyarî dua mirovêt mezlûm be ev ê zulm lê hatî kirinê. Çunkî çi perde di navbera wî û Xwedê Teala de nînin. Anku dua wî êkser tête bersivdanê û qebîl dikit Rebbil Alemîn. Bi fawayê vê hedîsê çi ne gelê xwişk û bira? Ya yekê, qedrê peyva tewhîdê ya la îlahe îllallah diyar dike ev hedîsa henê ku ew ji êkemîn waciban e. Êkemîn wacib peyva tewhîdê ye la îlahe îllallah tu bizanê ev ê peyva henê bi cih bînê. Her wisa Diyarkirina êkem tiştê wacib li ser bangxwaz yan melay. Ka çawa Pêxemberî eleyhî selatû weselam gote Muazî demê tu çê Yemenê êkem tişt bila ev e bidin. Bangxwazik û melajik divê demê de'wa xwe bikit, bangawaziyê bo dînê Xwedê Teala bikit, êkem tişt tişt tewhîdê dest pê bikitin. Eqîda xelkekî yê raste rast bikitin. Peyva la îlahe îllallah dilê wana de biçînitin. Ne wekî ev rokê em dibînin xelk gelek behsa tiştê dî dikit û tewhîd û giringîdana bi tewhîdê, giringîdana bi şirkê yê paşguh lê dayî. Ev ji hindê diyar dikit ku ev bangxwaz û ev melayê tenê gelek ji rêka Pêxemberî eleyhî selatû weselam yê dîr ketîn. Her wisa diyarkirina ramana La îlahe îllallah ew jî êkatiya Xwedê Teala di perestinê de. Demê gotî di rîwayeteka dî de hatî ku tewhîda Xwedê Teala bike. Ev e ramana La îlahe îllallah e ku ji nefî û îsbatê pêk tê de. Nefîkirin anku La îlahe çi Xweda nînin ev Xwedayê xelk perestinê bo dikit bi cav Xwedayê henê qebrek be, weliyek bit, şêxek bit, pêxemberek bit, mirovbaşek bitin, darek bit, berek bit, melaîketek bit, ecinek bitin, tu yê dibêjî La îlahe, ya Rabbî ew ne îlahê bi heq in bêne perestinê. Îllallah, tu yê çi dikê? Îthbat dikê ku îbadet hemî bes bo Xwedê Teala bi tenê bête kirinê. Her wisa mifahê çarê danpêdankirina û îhtîrafkirina bi la îlahe îllallah merceke bo qebîlbîna karê mirovî. Yek ji wan merce û heta karê mirovî bête qebîlkirinê divê tu danpêdan û îhtîrafê bi la îlahe îllallah bikî. Eger tu danpêdanê bi la îlahe îllallah nekê. Tu çend emelî bikî emelê te nahête qebîlkirinê. Her wisa mifayek dî cihê nivêjê di Îslamê de û girîngiya nivêjê di Îslamê de diyar dikit ku piştî peyva tewhîdê Pêxemberî aleyhî selatû weselam ev gotina henê gote Muazê kurê Cebelî. Her wisa zikat jî daye dîv re. Ev her dukê henê li gel tewhîdê înatin. Ji pêdivî ye em gelek girîngiyê bidin vana û ev hezar wergirin. Gelek gelek ev sivik wernegirin van her tişt. Ne ku kemterxemiyekê çûna nivêjê de bike yan nedana zikatê de bike. Nexê. Her wisa mifayek dî ji vê hedîsê hindê diyar dikit ku feqîrê bacêrê mirovî ewlatir in bo dana zikatê ji xeyrî bacêrê mirovî. Ji ber hindê pêxemberî gote aleyhî selatû weselam, sedeqeke dij feqîrê wan a, dij zengînê wan a wergirê, dizivirînê bo feqîrê wan a, heriyê wan a. Belê heger di bajarê mirovî de, di xêr bajar de feqîrekê feqîrtir hebit, gele mihtactir hebit, zana dibêjin înşallah dirist e mirov zikata xwe derê xit bo wî. Û dadperwerî û edaleta Îslamê didete diyarkirin ev hedîsa henê gelê xwişk û bira. Demê Pêxemberî gotî eleyhîsselatu wesselam, Xwe dîr bike ji zordariyê, malê xelkê yê here baş ji wan wernegire. Her wisa xala dûmahiyê hişyarkirine ji zulmê ev hedîsa henê û hişyarkirine ji duayên mirovên mezlûm ev ê zulm lê hatî kirinê ku Hişyar be, zulmê neke, çunkî ew kesê tu zulmê lê dikî bite mirovekê mezlûm yê zulm lê hatî kirinê, heger wî destê xwe bilind kir û dua ji Xwedê Teala kir, Rebbil Alemîn dua wî ebed nazivirînite. Xwedê Teala me li ser vê peyva henê sax bikit û me li ser vê peyvê bimirînitin û me bikite xizmetkarê vê peyva henê. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.